Niha hûn bêguman meraq dikin ev Abû Bekir El Bexdadî çawa, kengî, li ku derê hatiye kuştin, operasyona kuştina wî çawa û kengî dest pê kiriye. Hûn dizanin Amerîka 25 milyon dolar ji bo eşkerekirina cihê xelîfeyê DAIŞ'ê El Bexdadî dabû. Bêguman gelekî xerab hate kuştin, lê ew çawa û li ku derê hatiye kuştin temaşe bikin. Yek. Em ê ji we re li ser vê nexşeyê, li ser vê grafîkê xuya bikin bê çawa operasyon pêk hat, çawa dest pê kir. Ji xwe cihê ku operasyonê dest pê kiriye nêzîkî sê heta 5 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye gundekî girêdayî Idlibê ye. Idlib jî di bin destê Cebhet Nusra de ye. Cebhet Nusra jî berdewamiya El Qaîde ye yanî kopyeke DAIŞ'ê ye. Hûn dibînin ev gundê Barîşa ye. Ev e, hûn dibînin gundê Barîşa ew gundê ku Ebû Bekir el Bexdadî îro lê bû û hate bomba bomba baran kirin nêzîkî sînorê Hatayê ye. Hatayê jî parêzgeheke Tirkiye nêzîkî 4-5 kîlometre dûrî sînorê Tirkiye ye. Serokê Amerîka Donald Trump dibêje wan du hefteyan ji nêzîk ve çavdêriya Ebû Bekir El Bexdadî dikirin, yanî hemû hesabên xwe kiribûn ji bo ku bê zerar operasyona girtin yan jî kuştin yan jî birîndarkirina Ebû Bekir El Bexdadî pêk were. Ev ev helîkopterên Tirkiyê ne, helîkopterên Amerîka ne. Serokê Amerîka her wiha dibêje rola Kurdan jî di operasyonê de hebûye, lê eşkere nekir ku HSD di operasyona bejayî de beşdar bûye yan na. Lê weke tê xuyakirin rola HSD jî di operasyonê de roleke girîng bûye. Ji xwe niha berpirsê HSD jî got ku wana roleke sereke di operasyonê de lîstine. Yekem kes Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanî bû. Dema ku di twîtekê de yanî berî ku Trump press konferansa xwe çêbike berî ku Trump biaxife Mezlûm Kobanî axifî û got ku wan di yanî twîtek avêt wan operasyoneke îstîxbaratî girîng û hevbeş encam dane. Piştre General Mezlûm hûrgiliyên zêdetir da û tekez kir ku ew di kuştina Ebû Bekir el Bexdadî de li gel hêzên hevpeyman û hêzên Amerîkî beşdar bûne. Ya din, di operasyonê de heşt balafirên Amerîkî û helîkopter beşdar bûne û herwiha hêzeke bejayî ya komandos jî cih girtiye û daketina tonêla ku Bexdadî têda bûye jî xwe veşartiye, yanî wan Ew derbasî nava wê tonelê bûne. Ebû Bekir Bexdadî xwe xistiye nava tonelê lê dawiya tonelê hatiye girtin û neçar bûye ku xwe biteqîne. Operasyonê du saetan dirêj kiriye lê tu ziyaneke hêzên Amerîkî çênebûye. Tenê segekî wan yê polîsî di operasyonê de birîndar bûye. Amerîkî û Trump jî li ser gelekî xemgîn in. Niha bê guman tê dermankirin li nexweşxaneyên Amerîka. Ew seg jî roleke girîng di operasyonê de wê dîtiye. Çi kiriye wî segî? Li pey Bexdadî digeriyaye. Yanî bi bêhna xwe bêhn kiriye, Bexdadî li ku derê bûye, bi pey Bexdadî ketiye, seg cihê Bexdadî destnîşan kiriye. Komandoyên Amerîkî bi pey Bexdadî ketine. Bê çare maye Bexdadî, ji neçarî xwe avêtiye tonelekê, sê zarokên xwe jî bi xwe re birine. Di dawiya tonelê de dema ku dîtiye hatiye girtin, êdî xelasî nemaye, mecbûr bûye xwe biteqîne, her sê zarokên xwe jî bi xwe re bikuje. Amerîkiyan perçeyên laşê wî bi xwe re birine kom kirine, têsta DNA jî re çêkirine, piştrast bûne ku 100% ew kesê hatiye kuştin Ebû Bekir el Bexdadî ye, yanî êdî tu gumanek nemaye. Di operasyonê de alîkarên Bexdadî jî hatine kuştin, hinekan jî ji tirsa xwe teslîm kirine û niha li cem Amerîkiyan girtîne. Çi tiştên li cem Bexdadî hebûne weke dokument, belge, vîdyo, sûret, tiştên girêdayî DAIŞ'ê hemû ketine destê hêzên Amerîkî. Trump jî ev yek gotiye lê nabêje çi ketiye destê wan. Serokê Amerîka Donald Trump her wiha dibêje ew belgeh ji bo wan gelekî girîng in, dibe ku di dema pêş de sirrên DAIŞ'ê jî di wan belgeyên ku niha di destê Amerîkiyan de ne, Were eşkerekirin ev tabloya şêweya plana girtina ya jî kuştina Ebû Bekir El Bexdadî bû.